Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Îro bi rengekî nuh em ê li hemberî we bin. Bi bernameyeke nuh navê bernameyê Lorîn e. Di bernama Lorîn de em ê hewl bidin hemû reng û beşên stranên kurdî û çanda kurdî li Rojavayê Kurdistanê em bînin ser ekranê. Eger rokê derfet çêbibe dibe em herin perçê de jî. Bernameyê Lorîn her herem bi herem em ê bigerin û rengê çanda wan. Nimûne em bêjin li Efrînê Zeynebê yê û gelek stranê din hene. Em bên Deşta Sirûcê, stranê Deşta Sirûcê çi ne, bi çi awayî hatine gotin, rengê stranê wan çawa ne, dengbêjê wan î kevin çawa ne. Lê em ê bernama xwe Lorîn ji herema Botanê dest pê bikin. Ji Dêrika Hemko, Dêrika çand û hunera resen. Em ê hewl bidin hemû rengê stranê wê, stranê şera, stranê heyranok û payîzok, sirîlok û stranê feqa, ê olî, em ê wan strana tev de xelek bi xelek bînin ser ekranê we û digel mirovekî wan strana şirove bike û bide naskirin ev stran ji bo çi navê wan wisa yê, kengî çêbûne û çi wextê de tê gotin. Ji xwe xeleka me nî yekemîn wê payîzok be. Gelo payîzok çima navê bûyî payîzok û ji bo çi ev stran tenê di dema payîziyê tê gotin? Niha eger em welatê xwe Kurdistan bigirin dest, pêwîst dike em ji xweza, ji sirûşt, ji tebîetê çand û edat û teqalîd û ziman û zaravên wê û demsala wê demsalên Kurdistanê bigirin dest û şirove bikin. Na Kurdistan taybetmendiyê wê û cudabûnê wê ji welatên din çi ye? Em bêjin Kurdistan çar demsala jiyan dike. Welatên din em bêjin mînak Ewropa du demsala jiyan dike. Di Kurdistanê de di her demsalekî de çand û edat û teqalîd hene. Em Kurdistanê jî bêjin herêmên Kurdistanê em bigirin dest. Di Kurdistanê de zarav zehf in. Çend zaravên Kurdî hene. Û di Kurdistanê de çend herêmên cuda cuda hene. Yanî em Serhedê bigirin, Botanê bigirin, Mardîn bigirin, herêma Efrînê bigirin dest, Kobanê, Cizîrê, Bahdîna, Rojhilat. Ev hemû herêmên he cudatiyên xwe heye û çand û edat û teqalîdê xwe ji hevdu cuda hene. Hekarî heye. Hinek jî meselen em karin bêjin nêzî hev in. Em bêjin bandora we li hev ye. Meselen em bêjin Botan û Hekarî, em bêjin Botan û Mardîn yan em bêjin Xerzan û Serhed yan jî em bêjin Koban û Efrîn. Kêmek bandorê xwe lev bûne ema her herêmekê cudatiyê wê heye, her herêmekî taybetmendiyê wê heye, her herêmekî di milê zaravê xwe de cudabînê wê heye. Ji bo yekê mirov dikare bêje welatê me welatekî zengîn e, welatekî ji welatên dî cuda ye. A ji bo vê yekê xwezaya wê Xwezaya wê jî cuda ye. Çar demsal lê jiyan dibin, bihar heye, havîn heye, zivistan heye, payîz heye. Ev hemû bandora xwe li ser çanda me, li ser edat teqalîdê me dike, li ser dengbêjiya me dike. Em ji va herêmên me behs dikirî em Bota bigirin dest. Herêma Botanê. Me got herêma Bota bi coxrafiya xwe Xwezaya xwe û çanda xwe û adat teqalîdê xwe zengîn in. Em niha behsa bota bikin, eger em bêjin botan, em ê çiyayên botanê bigirin dest, zozanên botanê bigirin dest, deştên botanê, beriya wê, çem û kaniyên wê, em bêjin heya dar û berên wê, giya û pencarên wê, ev hemû li ser coxrafiya Botanê cudabînekî xwe yî mezin heye. Hey zalim hey zalim ax dera be zalimê mêvanê gewrê me gundoê. Hey zalim Dez evdala Xwedê nexweşim pir bê halim Dez rêwîngî me bê hevalim Dez koçerim bê war û warginçî me bê malim Ax ji derdê zerî wesmera wez ê ser rayê qolên cê birîndarim Ax delê wez ê ji birîna xwe dinalim Hey zalim Hey zalim Hey zalim Hey zalim Ax dera be zalimê mêvanê gewrê me gundoy. Hey zalim. Hey zalim, hey zalim. Dewezê dibin payîz û hatûm dikire hewar û gazî. Dewezê dibin payîz û hatûm dikire hewar û gazî. De bakê ji şewq û şemala dinyayê hat û weşand û ji xizêma darê kemazî. De tewê goşikê laşê min helandî ji hestikêm çi dixwazî. Hey zalim. Dewezê dibin payîz û hatûm dikire hewar û gazî. Dewezê dibin payîz û hatûm dikire hewar û gazî. De bakê ji şewq û şemala dinyayê weşand û ji xîzima dar kemazî. De tewê goşikê laşê min helandî ji hestî kêm çi dixwazî. Ax delê navbera çilew Eylûla gulê sosin û peyvên min dixwazî Hey zalim hey zalim hey zalim. Yanî Botan me got çar demsalê wê hene û wir de her demsalekî xwe jî cudabûnê xwe heye. Meselen em bêjin di buharê de çem û kanî vedibin, giya û zozan şîn dibin. Wir de sewal, heywan diçin zozana. Li wir de jî corên dengbêjiyê hene. Corên dengbêjiyê taybet yên wê wê demsalê hene. Ji xwe payîz em bêjin payîz jî demê biharê me got koçer diçin zozana. Heywanê xwe dibin zozana li wir di nav keskayê û şînatiyê û kanî û çem û kaniyê de jiyan dikin. Wek cenetê tê navkirin. Li wir dimînin heta demsala payîzê. Demê payîz tê ber û zivistan diçe li wir de koçer êdî bar dikin. Her êl li cihê zozanên lê cî bîne ji wir bar dikin êdî tên ser war û warkozên xwe, tên cihên germ. Tên xwe berdin deştê beriyê. Ew jî demsala payîzê jî curegî wê heye payîzok jî re tê gotin. Payîzoka ev stranê payîzok yê cihê me yê Botan e. Ev stranê henê hemî qisat in yanî û hemî berê ev stranê henê waqeeke çêbîne yanî û nenû ev strana henê hatiye gotin wek payîzok, wek serîlîkî, wek bîlûtekî ev stranê henê hatine gotin her yekî qisata wê heye û her yekî hatiye gotin û her yekî stranbêjekî Heke tu bêjî mîr, heke tu bêjî beg, heke tu bêjî axa ra rêkiriya pey stranbêj heta hatiye ev strana peyzok hatiye gotin û û û û di civata de û di daweta de û heke di şevbêrka de hatiye gotin. Payîzok kengê çêbûye û wata xwe çi ye, çima nê navê payîzok e? Niha demê me got buhara koçer diçûn zozana, Diçin wir demekî li zozana dimînin. Şeş meh heya heşt meha dimînin êdî havîn derbas dibe ber û payîzê diçe. Ji xwe wateya payîzê xwe payîz xemgînî ye, ji hev qutbûn e, pel diweşin. Rewşekî wisa rewşekî wisa xemgîn e, trajedî ye. A ji bo yekê demê koçer Êl li zozana di ser demsala biharê û havînê de hevdu dibînin bi hev re keyf, eşq û li wir de keç û kur ji hevdu hez dikin. Li çola bi nav seyranê û bihiştê de hevdu dîtine. Û ji hevdu hez kirine, stran gotine. Êdî demsal wisa her diçe ber payîzê diçe barkirin jî çêdibe. Êdî mecbîr e ew êl, ew eşîr, ew xwedî heywanên li zozana berê xwe êdî bidin ciyên germ. Ji ber sarma li wir zehf çêdibe. Berf tê, sarma tê. Li wir de ne heywan dikare jiyan bike û insan jî nikarin li wê sarmayê jiyan bike. Mecbîr e berê xwe didin ciyên germ. Dibêje berê xwe di ser war û warkûzan. Êdî qonax qonax hene. Tên meselen demekî em bêjin pênc roja tên cihekî se dikinin, heftîgî li wê dê dimînin. Piştî wê dîsa pênc roj dîsa tên cihekî dî dimînin. Hêdî hêdî heya tên li ser warê xwe, li ser warê xwe dikevin. Êdî di vê rêwîtiyê de jê re tê gotin payîzok. De cureyên dengbêjiyê jê re tê gotin payîzok. Payîzok li ser çi tê gotin? Ev e payîzok, payîzok li ser çi tê gotin? Piranî li ser xwezayê, li ser heywan, sewal û li ser hezkirinê. Lê gelo payîzok tenê zilama digot yan jî na jî digot? Yan jî jin û mêr davêtin ber hevdu? Gelo ev derfet di wê demê de hebû ku keç û xortek dema ku payîzî diçûn salê carekê dema payîzî wexta derdiketin hevdu didîtin, eşq û evîna xwe li wê dekê berdewam dikirin, dûrî hev diketin. Dema dûrî hev diketin ji xwe li gor axiftina wî na di wê demê de stran çêdibûn. Ew stranana ti carî hezkiriyê hev himberî hev ew stran gotinî ya na? Heylo delal heylo delal heylo delal Sebra dila bêje kilano derda lê wes pêr kirêm eman eman Oy hey zalimê zalim dê bavê bêje rondigê çava ax gidî bavê ho wes kor kirêm Dînê o ê hê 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 hay. Ax lo delal hey lo delal hey lo delal Wala mi got çakê cudî Lê lê sebrê Lê mîrê çiya. Wallah hûn ê rabin qebroka ma Evdala çêkir a serê Şêx Muhemed. Lê lê te çav reşa ham lê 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 sergeliya. Leyla delal leyla delal Sebra dila bêje kilano derda lê wes piyê girêm eman eman Hey zalimê zalim dê bavê bêje rondikê çava ax yê dî bavê ho wes kor kirêm dînê. Wele bije vê Şirnexê lê lê sebrê lê mêrg û kanî Wela tê de digerim şal û şapikê delalêm Xoristanî. Lê lê te çav reşa ham lê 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 Xuristanî. Heylo delal heylo delal heylo delal Ma ne beje bejna ziravê Mare Oy mexrebelê Oy mane çavê min ê sêwî evdalê xwedê qermê Erê gidê bavê. Horika teyelê Mane bila gotina min û te bi serê xwe bi gotina xelkê bi dinya alemê ku de bi çeş min û te re ye. Ay delala min bi feyde Eman eman ax çiyakê cudiyê lê ho mîrê çiya wa sebrê. Bavê min gelek cara min li civata wî erûniştime û ev strana peyzokê dihate gotin û serîlî dihate gotin bi civatekî gelek xweş. Bi civatekî gelek xweş gelek gundiyê me hebîn li dora wî kom dibîn û dihate gotin di gotinê de Brahîmê Baneqesrê dengbêj. Ew strana payîzok wextê dihate gotin te her dixwest tu darî bikî. Demê hezkirî û hezkirî ji hev du qut dibin mane her her eşîrek û her êlekî cihê wê cuda ye. Ji hev du qut dibin êdî çû piştî şeş heyvdî heşt heyvdî car dî li hev bizivire. Êdî wir de qutbûnekî çêdibe. Ji bo yekê strana wê payîzûk e, navê wê payîzûk e, xemgînî ye. Kal mi dewran û kîn e. Hey lê çi dinya kal mi dewran û kîn e bavê min û hespa bînin lê bikin tengal û merek û zîn e. Xwedê ava bikê mala Bedirxan Begê lê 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 yê yê. Wey dinyayê zêde bikê dewleta Mîr Zeydîn e. Yexmûr axa birêket hay hay meşyah birêyoy ax wey dinyayê meşyah birêyoy. Girgirê eşîrê Bota ketine dorê yoy ax wey babo ketine dorê yoy wey nayê nayê mala bavê felekê dengê Yexmûr axay. Ax wey dinyayê li sûka Cizîra Botanayê. Piranî stranê wê xemgînî, êş, dûrbûn, xerîbî tê de heye. Ev e cûrê payîzok. Em bêjin di Botanê de payîzok cûreyekî sereke ye, esas ye. Kesayetên Em bêjin di vê herêmê de herêma Dêrikê ji xwe bi îtîbar em herêma Dêrikê jî wek herêma Botanê din naskirin û girêdayî Botanê ye. Kesayetên vir de Payîzo Gotî jî em kurî navê we bêjin. Yanî mînaka wê Evdilezîzê Simê. Yanî em bêjin di civakên xwe de, rûniştinên xwe de, şevbihêrkên xwe de guhdar guhdarkirin heye. Yên temenmezin dibêjin û yên piçûk û yên din jî guhdar dikin. Yanî çîrok tên gotin guhdar dikin, payîzok tên gotin guhdar dikin. Ji xwe kesayetên fêrî va cureyên dengbêjiyê payîzoga wa bûne jî ji guhdarkirinê fêr bûne, civata de fêr bûne. Ji xwe em bêjin payîzok tecrîbê kesên temenmezin in. Demê diçin zozana Wa wa jiyan dikin wê xwezayê û wê hezkirinê jiyan dikin û dibêjin û ew jî kengê dibêjin piranî mesela di civata de tê gotin, di şevbihêrga de tê gotin û kesên temen piçûk, kesên evînî kirî, kesên hezkiriyên dengbêjiyê guhdar kirine û fêr bûne. Ew nifş da nifşekî, nifşek daye nifşê din heya roja îro jî Hatiye. Ji xwe bi xêra wa payîzûga, bi xêra wa dengbêjiya, bi xêra wa çîroka jî zimanê me, çanda me heya roja îro hatiye parastin û nifşên nû jî li ser vê dengbêjiyê, li ser vê xwe dane jiyankirin û dewam kirin. Heyla delalê aliyê botan. Gelo payîzok tenê ji bo kesê ku gihiştî bû dihat gotin yan na? Payîzok ê temen biçûk jî digotin, dema ku li wan kesê evîndar guhdar dikirin, wan jî ew stran hez kir û digotin. Mala bavê şewitî jê re bigota, Hey were, hey were, hey were, hey were, lê lê lê, hey lê lê, hey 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 delalê, heyla te li mîran a zerê. Hey we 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 roka mehla talê lê lê hey lê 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 hey lê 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 heyla delal ji terefê şaxê. Zeraqê tavê dabî kulek û pencerê vê taxê Heyfa Resûlê Rebê Alemê de pişta mîrana zer bide delalê Mala bayê şewitî kendalê axê. Ji xwe dengbêjiya Bota taybet di milê edebiyat de û di milê awaz de pir li pêş e. Edebiyatekî Rastî jî tu dikarî hevokekî wê bi deh deqa şîrove bikî. Her hevokekî wê wisa di milê edebiyat de zengîn e. Û di milê awazê de jî me behsa cografya Botanê kir. Ew qas li gor xwezaya Botan çiqas bedew e, çiqas xweş e, çiqas rengîn e, ew qas awaza wê jî rengîn e û herikbar e. Wek çemê wek çema diherike, wek kaniya diherike, wek zinara, wek em bêjin deştê, wek zozana, wek çiya. A pê ve jî girêdayî roja îro em serdemekî em bêjin belkî hêdî hêdî wisa ew koçertî namîne, ew çûna zozana kêm bûye nemaye. Pêwîst dike em we payîzûgên xwe, we dengbêjiyên xwe yên kevnar di roja îro de nuh bikin. Çawa? Di vê serdemê de em bêjin serpêha em em bêjin destaneyên mezin çêdibe. Em bêjin bûyerên çêdibî, destaneyên çê berxwedaniya mezin li li taybet li Rojavayê Kurdistanê, li li serê çiyayên Kurdistanê mirov bikare bi va destanên heyî, va berxwedaniya heyî li ser koka wê Em çawa koka wê, em dîroka xwe vegerin, em wê dengbêjiya xwe yê kevn em vê serdemê de nûjen bikin. Em wê edebiyata xwe yê kevn roja îro de rih bidinê nuh bikin û li ser wê dengbêjiya xwe ya li ser wê awaza xwe ya resen a kevn mirov bikaribe di vê serdemê de stranên wisa çêke. Yanî mirov li ser vê kar bike ez bawer im em ê wê dengbêjiya xwe hem nûjen bikin, hem rih bidinê, hem mayînde bikin. Gelo payîzok di demekê de bû? Yanî îro em tev dizanin meselê koçerî û çûna zozana û payîzî gelekî kêm bûne. Lê wê çawa berdewam bike? Min xwest ez vê pirsê jî ji hunermendê me Xalid bikim û bersiva wê da. Li gor demê payîzok hûn karin bi çi rengî bidin xebitandin? Hûn çawa strana payîzokê têxin xizmeta civakê di roja îro de? Zora me dim kevrê qaldirme me şahê şeran birîndarim birîndarê kerva giranê yem kewê ribatim hokê mêranê yew. Ji jina keça sitî me xwe ya xilê tazî vî me kujerê gurê bozim tola sora sara me hêlma pê tazîlanim felaketim yemanim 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 yemaneyem. Şapaza pê me, tu ne hêla serê kaniyê me ye Ez ê li mala te bikim dojeh û qîranê Yemanim, yemanim, yemanim. Yanî ev curê stranê payîzûg e, rîtm tê de tune ye, em bêjin dengbêjî ye. Piranî. Jinê ji xwe re gotiye, zilamî ji xwe re gotiye, neavêtine ber hev. Ev stran jî me got êdî di demê hezkiriya wî tê bîra wî. Demê ew xwezaya ew xwezaya zozana, ew behişta zozana, ew kanî, ew çem û ew girên navdar hene di zozana de. Û demê ji wir destê we ji hev qut dibe û çawa em di serdema payîzê de dema pel diweşin wisa bîranînên kevn tê bîra min û payîzokê de jî û gotina payîzokê de jî ev tê bîra dengbêjên payîzoka. Ne eno stranbêjî tenê bî weke qisetekî bî weke çîrokeke me ya berî bî tu gelek pê keyfxweş dibî ew civat digera gelek xweş bî teban Gelek stranbêjê me yê dî jî hene, ew jî hemî herin ber dilovaniya Xwedê, rehma Xwedê li wa bê. Weke Evdilezîzê Simê, ew jî stranbêjê Pehîzoka bî, weke Mala Xelîl, rehma Xwedê lê bê. Tê werê meselen weke rehmetiyê Seîd, Seîdê Mala Xelîl ew jî kurê wî, weke tê em bêjin Mala Elanê, Reşîdê Elanê, ew jî ev stran digotin. Û ev weke tu bêjî rewşa mentiqê bîn di va stran de. Bes ev stranê henê bil esas va stran bêje Xwedê Tealê banî wa efo kê. Ev stranê henê ji çiyayê Bota bi wa re hatine û hatine gotin. Ti wextê mîreka de, ti wextê hirûba de, ti wextê ti wî wextî de yanî Wextê levdû kom dibîn ev bî ev bî weke tu bêjî şevbêrka wa ev bî civata wa û ev strana hinê namrê û ev strana peyzo ku wê bimînê û heta tarîxeka miletê Kurd heye ev stran namrê. Ax Beyza der wextî tenge li min wey xem talane ye. Ay de bêje wa bigê Celala çika bîno Ax weyla gulik nel malê Wa kaniya navîre da denge ye Wela wezê hingê terka bejna bilind bidim oho Ax heta hestiyê min re benê Xwedê Ber dîwarê qebrê re bigire zincar û zenge Ey talane heyle min joroy Ay de bêje wezil here kula mîra ketê heta nîvê Ax li min xweş tê dengê şalil û bilbila Ax na wila baba qeb qebay mîra tê kevê kîvî Wila wezê herim tafa xala gerdenê Ax de weylal min e mayê Wezê biketima dê bila garê zîvî Ey talane heyle mi joroy heyle min gosone goyne xirabe dengige tel min Weyle dengige tel min Ayda tu yê siba xwe davêjî hêrgê şerefanê. Axê vara xwe davêjî piştî nisarê çinî were lemê. Evdala weza hey hey evdala weza hey. Ay de bêje me di gulê hevî li zozana hey. Ax yek sosine çiyayê pîra Ax de ya dî bey bîne Wa serê sîla mîra Wela wezê hingê terka bejna bilind bidim oho. Ax heta ser singê min re venê Xwedê Hey va û bi xurêna tevr û bêra Ey talane Hey le mijaroy Hey le min. Ax here kula mîra wan misal e. Lemin ey lemin. Wela ser kupê bilind girtibî min ji got xwîsar e hey. Ax de bin re palig û pesar e. Lemin ey lemin. Wela wezê rabim jor de xwe berdim pêşiya rêzikî koçerê teyan û kiçan û batiyan e hey. Hey mala min ê wezê ji xwe re bikim destikê di zeriyan e hey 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 Evdala weza hey le min jaro hey. Hey le min Ax tu xwe bê deştê zozanê gever û şkere Ax tu xwe bê deştê zozanê Hey mala min ê gever û şkere Wila rî sûrê mala xwe yî şewitî hat û ê daborê Ax de weylan min e mayê Hey mala min e ji xwe avetî mewcik û pêle Wela heçiyê caba xêrê ji min re bînê Derevê alemê dergehê cinetê ji re vegitin xêre Hey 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 Evdala weza hey le min joro hey. Belê temaşevanê me hêja. Îro em giyan dawiya xeleka xwe ji bernameyê Lorîn. Xeleka me îro li bajarê Dêrîkê bû. Rengê strana Payizokê ê herema Botanê. Spas ji bo mêvanê me Sorxwîn, Rewşen û Xalid Cûdî. Spasiya mezin ji Navenda Dicle ya Çand û Hunerê li bajarê Dêrîkê got. Alîkariyê mer dike bi amadekirina van xeleka. Heta xelekik dê ji bernameyê Lorîn ez we di xêr û xweşiyê de bihêlim, dema we her bimîne xweş. Hûn û dawiya bernamê û straneke payîzok bi dengê hunermend Xalid Cûdî. Eylê min ê negirî kar û barê herzê me zivistanê le min oy Hewalê jorî dixwaze ji min jê ji moranê Deşta jêrî dixwaze tavî gîre şîr baranê Eylê kurikî sê denga li keçikî dikir gazî telmalî nelmalo Eylê heta war û war kozê merwarê biharê te deyne kê şevropê de mehelê me barkên dayne ser war û war kozê zivistanê Eylê bila ji xêreka Xwedê re ez evdalê Xwedê vadîgî vadîgî porê min ji ber hewtêna tacî tolê Mehmed Begê xwe avêtiva hewnga kevir zemanê Eyle min oy Ey de rabe te xizêm şorê. Heyla mala min ê. Hayê. Eylê dilê min evdalekî xwe diketî ber hewl welayê Eylê îro serê sê şevan û sê rojan ey bejnika bilindê manî sorî gulî çavê reş û belek girtibû tayê le min oy Huner rabin beranekî bînin Eylê eylê bikin xêra Şêx Evdilqadir Eylê Şêxê axa li Bexdayê le min oy. Eylê belkî ji bejnika bilind ê manî sorî gulî ji çavê reş û belek ji hazir û guhdararikê fereceka şefayê Eyle min oy Ey de rave te keziyo sorê la mala min ê. Ez evdalekî Xwedê nedînim ez ê neharim Eylehî me evdalê Xwedê negeyîn li ser ti dêran û mizyeftan negeyîne hemîl bi şêre dêrê. Hûnê min e bi cem keşekî filan cem qewalekî cem elimekî cem melakî misilmana Eylê tu nivîştiya ji min û bejnika bilind re çênekî hemî mekran û sêrê Eylê îsa salê heftan e bero saleka heştê diçê Ez evdalekî xwedê benda warê kopekî mêrê pîsê mirta de ber biwirim heyle min o. Ey de rabe te xizêm şorê la mala min ê. Ez evdalekî xwedê çendî nazik im nazdar im Eylê li ser 44 nazelîna ez ê niza naziyê xwe li kê kim le min oy. Eylê dayikî re benê min e dê ez ê li dê kim Min e babe û ez ê li babê kim Ez ê biçim serê hewalê bilind bisekinim Her destê xwe raberî xwe dikim le min o Çi bikim vî zalimî zalim dê babî darekî zendanê min ê zêhine dabo Eylê gustîlkê min ê qîle qîmetî diliyê min şikandin xizêmî zîvî bêvilê min firandin Ez evdaleka xwe dê nizanim piştî vî qasê girêdana qereq û çigî çi terzî çi lewnî girêdim Eyle min o lo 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 loy Ey de rabe te geziyo sorê.